Bandora Ahmedê Xanî ya li ser wêjeya Kurdî. Arslan Özdemir. Ahmedê Xanî 1651-1707 di wêjeya Kurdî de yek ji navên herî girîng tê dîtin. Bi taybetî bi berhama xwe ya bi navê Mem û Zîn ku bi zimanê Kurdî hatiye nivîsandin bandoreke kûr û li ser çand û civaka Kurdan hêşt. Xebat û ramanên Xanî di pêkateya dîrokî, çandî û sosyolojîk a civaka Kurd de gelek aliyên girîng ava kirine. Ahmedê Xanî bi bikaranîna zimanê Kurdî wek zimanekî wêjeyî balkişan ser girîngiya zimanê Kurdî û nasnameya çanda Kurdî xurttir kir. Mem û Zîn wek destaneke ku bi Kurdî hatiye nivîsandin nîşan daye ku Kurdî zimanekî wêjeyî ye, dewlemend e. Vê xebatê baweriya civaka Kurd bi ziman û çanda xwe zêde kir û bû pêşenga jiyarbûneke zimanî û çandî. Bikaranîna Kurdiya Xanî qîmeta ziman zêde kir û ji bo nifşên siberojê bingeheke jihînbûn û pêştebirina Kurdî çêkir. Ev di pêkatina hişmendiya neteweyî de qoneqeke girîng e. Destana Mem û Zîn ne tenê çîrokeke evînî ye, di heman demê de berhemeke ku pêkateya civakî, kevneşopî û nirxên civaka Kurd radixe li ber çavan e. Leheng û bûyerên di berhemê de bu awayeke mecazî navkokî cudayiyên çînî û zextên civakî yên di jiyana rojane ya gelê Kurd de nîşan didin. Di vî warî de xebat bi nakokiya di navbera azadiya tekakesî û pîvanên civakî de jê radiweste. Vegotina Xanî jî ji bo têgihiştina pêkateya sosyolojîk a civaka Kurd pencereyek e. Ahmedê Xanî di berhemên xwe de ne tenê behsa evînî û civakê dike, di heman demê de peyamên kûr û ên olî û felsefî jî dide. Ev di çarçoveyeke îslamî de bi hebûna mirovî têkiliya bi xwedê re û nirxên exlaqî re mijûl dibe. Vî aliyê Xanî hem di pêkatina hişmendiya olî û hem jî di avakirina ramana exlaqî de di civaka Kurd de risteke girîng pêkaniye. Berhemên wî girêdana di navbera nirxên olî û jiyana civakî de xurt kir û di jiyana giyanî ya civaka Kurd de kedeke kûr da. Bandoreke din a girînga Ahmedê Xanî pêşxistina hişmendiya neteweyî ya di nav Kurdan de bû. Mem û Zîn li ser mijara yekîtî û azadiya gelê Kurd radiweste, di heman demê de balkişandina Xanî ya li ser dîrok û nasnameya gelê Kurd ji bo tevgerên neteweyî yên Kurd ên nûjen jî bûye çavkaniya bestê. Berhemên wî bîra kolektif a civaka Kurd xurt kir û di nava gel de hesteke hevpar ava kir. Berhemên Ahmedê Xanî ji bo domandina çanda gelê Kurd bûye amûreke girîng. Kevneşopiya çîrokbêjiya gelerî û dengbêjiyê ji berhemên Xanî gelek bandor bûye. Vê rewşê hêsantir kir ku çanda Kurdî di nav nifşan de were ragihandin. Dengbêjan bi belavkirina devkî berhemên wek Mem û Zîn alîkariya zîndîkirina mîrata çanda Kurdî kirin. Ahmedê Xanî wekî alim û perwerdekar jî tênas kirin. Di pêşketina civakê de balê dikişîne ser girîngiya perwerde û zanînê. Bi berhemên xwe yên bi zimanê Kurdî nivîsandibû, balkişan ser têkiliya ziman û perwerdeyê û ji bo girîngiya bikaranîna zimanê zikmakî di perwerdeyê de mînakeke destpêkê da. Ev nêzîkatî îro jî di nîqaşên perwerdeya bi zimanê dayîkê de derbasdar e. Berhemên Ahmedê Xanî bandoreke mezin li ser wêje, çand û nasnameya Kurdî dike. Berhemên wî ne tenê berhemên wêjeyî ne, her berhemeke wî di heman demê de ji bo civaka Kurd rêbereke sosyolojîk e. Xebatên wî yên di mijarên wekî ziman, nasname, hişmendeya neteweyî û nirxên çandî de şopên mayînde di pêşketina dîrokî û çandiya gelê Kurd de hiştine. Ahmedê Xanî kesayetekî girîng e ku bi keda xwe ya çand û wêjeya Kurdî re deşe daye pêkateya dîrokî û sosyolojîk a civaka Kurd. Berhemên wî ji bo parastina ziman û nasnameya Kurdî, pêşxistina hişmendiya neteweyî û gihandina mîrateyên çandî wek rêberin. Mîrasa Ahmedê Xanî ji bo gelê Kurd hem neynika paşerojê û hem jî rêberiya pêşerojê ye.